Hejmarek xwendekarên Peymangeha Bilind ya Ragihandinê ya Zanîngeha Rojava projeyên xwe yên derçûyînê pêşkêş kirin. Îro li Zanîngeha Rojava ya li bajarê Qamişlo xwendekarên Peymangeha Bilind a Ragihandinê dest bi pêşkêşkirina projeyên xwe yên derçûyînê kirin. Xwendekar piştî qedandina sê salan ji xwendinê îro berhema keda xwe ya li ser dika zanîngehê pêşkêş kirin. Heval û malbatên xwendekaran her wiha mamosteyên wan li hola Zanîngeha Rojava beşdarî pêşkêşkirina projeyan bûn. Xwendekarên peymangehê ku projeyên xwe pêşkêş kir, ji Rojava TV re behsa kêfxweşiya xwe bi dawîkirina xwendina xwe kirin. Mamosteyan jî behsa serenav û navarokên projeyên xwendekaran yên ku hatine pêşkêşkirin kir. Pêşkêşkirina projeyên me yî derçûnê bû. Projeyê min jî bi xwe ser nûçegihanê qadê di şerê Kobanê yanî di şopandina ragihandina a şerê Kobanê di bi taybet di sala 2014 heta 2015 de bi rastî şiûrekî gelekî xweş bû ku îro me xwendina a zanîngehê jî bi dawî kir. Şiûrekî gelekî xweş e. Em vê yekê jî Ji xwe em her tim dibêjin em diyarî şehîda û cangoriyên welatê xwe dikin. Ji xwe tiştê herî ku em pê serbilind in û em kêfxweş in jî ku em îro roj em bi zimanê xwe dixwînin, em bi zimanên xwe perwerdê dibin û ev yek bêtir kêfxweşiya me zêde kir ku yanî xwendina me vala neçû pê hat îtîrafkirin jî di Sûriyê de. Em li Zanîngeha Rojava projeyê şagirta yê derçûnê tên li dar xistin. Em wek komîte hem hazir dibin û ew mamosteyê muşrifê wan jî pê re hazir in. Derfetê din vî şagirtî ku vî projeyê xwe li pêş vê komîtê bixwîne. Bi rastî yanî projeyê wana reng reng in yanî û mijarê wan jî pir giring in. Mînakek ji wana meselen di ser derbarê DAIŞ'ê çawa ew hişmendîk ava dikir di dema Mûsilê de a di dua rewşa Kobanê rola rojnamevan di şopandina bûyerê Kobanê di destpêka şer de Ew qelsbûna ragihandinê çawa bandor kir li ser rojnamevana, çi ji rojnamevana dihat xwestin wê çaxê, çi ji kêmansiyê saziyê wan bi war hebûn li gorî nehazirkirina ragihandinê ji bo şopandina van aloziyê ku dibin bi taybet di dema destpêka şer de ti amadekariyê ji bo ragihandinê û ji bo rojnamevaniyê û di warê ewlehiyê ji bo rojnamevanê ji xwe ew tune bû. Ev mijar gelkî giring in ji bo rojnamevana, ji bo şagirtê ku ragihandinê dixwînin bi rastî wê bimîne ser sê roja ev proje rojê pênc proje hene ez bawer im roja dişemê wê bi dawî bibin.